Daxuyanî ji bo raya giştî. Desteya Çandê ji ber ku îsal 2026 an de nikarîbû çapa yazdemîn ji Festîvala Wêje û Hunera Jinê ku wekî her carê di yek û duê Adarê de hatibû belakirin orgînazîne bike û fênase bike, lêborîna xwe ji hemû jinên cîhanî û ji hemû hunermendê jin yê ku derbarê Festîvala Huner û Wêjeya Jinê de piştgirtî didin piştgirtî didin dixwaze. Vê lêborînê wekî encama ji rewşa awarte yên ku herêm pê re rû bi rû di nav de entegerkirina gelek gelek desteyan di nav avahiyê nû ya hikûmetê de û her wiha di vê heyamê de zehmetiyên têkiliyên mekanîzmayên fênesakirina van rewşan rê li ber rêxistinê girtiye ku erkên xwe yên rêxistinî û deriyên deryarî ji bo festîvalê bicî bîne. Li ser bêngeha berpirsyariya me ya çandî û exlaqî em ji nû ve teqdîrkirina xwe ya kûr ji bo rola pêşeng û jinan diafirînin û hunerê de dubare dikin û em hewl û em hewldanên hunermendê jin ê dewlemend çandî girîng dibînin. Her wiha em piştgirtiya xwe ya tevahî ji bo organîzekirina festîvala îsal wekî beşek ji bernameya heştê Adarê ku ji hêla Hîlala Zêrîn ve diyar dike û ji wan re serkeftin û geşbûn û hilkarî vê peyamê girîng a çandî dixwazin. Em hêvî dikin ku destevê qonaxê awarte derbas bike û sala bê em vegerin organîzekirina festîvalê bi awayekî ku li gorî dîrok û afirînarî jinan be û pêpenda me ya xurt û çand û hunera nîşan bide. Desteya Çandê ya li Herêma Cizîrê yekê meha sisiya 2026.